Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana emîr behsa pirsa nexweşa bikin. Nexweşîn tişkî wisa ye îro em nexweş dikevin, sibê te nexweş dikevî, destpê ew nexweş dikeve, yanî her însan dibe ku her an nexweş bikeve yanî. Îja geva însan nexweş dikeve, heqeten eger li xestaxanê be, eger li malê be, dilê wî dişewite, em bêjin pîvîşkî ye, em bêjin emeliyat kirine wesaîre. Yani dixwaze hinek însan werin balê pirsa wî bikin ku bîna wî derê mesele yanî. Îca cana jê yoğunluğa îşê dunyayê me teva dest avêtê îşê dunyayê cana jê em pêr nagihîjin em pirsa nexweşa jî bikin. Yaxud em pê dihesibin wan filan kes nexweş e, em dê de bisa ez ê sibê herim, ez ê dest biherim, di wê arê de heftekê dikeve arê em bi telefonê jî lê nagerin. Telefon jî meriv bike îro tiştekî xweş e meriv telefon bike, pirsa halî bike, em bêjin nexweşînkî ku nexweşînê dam be, çend rocakî meriv bigere yaxud tekî ku emeliyat kirin meriv ma telefonî bike, îbrahî bike vesaîre tiştekî pir xweş e, tiştekî pir bi xêr e. Niha hedîsa qudsî da, hedîsa qudsî gotin a Xweda ye, Xweda Teala bi îlhamê ji hetê Resulullah re gotiye, hedîsa Resulullah jî bi devê xwe mübarek ji me re gotiye. Dibe roja qiyametê wê Xwedayê Teala ji însan bipirse, yanî wê ji min pirse, ji te pirse, êdin pirse, êdin bipirse, bibêje ey evdê min, ez nexweş ketim, ez çend roja mam li erdê, nexweşxanê yaxud li malê vesaîre, te nehat pirsa min nekir. Te çima nehat pirsa min nekir? Tabii însan bêje ya Rebbî, tu Rebbê me yê em evdê te ne, tu çawa nexweş ketî yanî ka tu nexweş dikevî yanî? Wê Xwedayê Teala bêje ha filan kes nexweş bû, ha cînarê te nexweş bû, apên te nexweş bû, xatiya te nexweş bû, xwişka te nexweş bû vesaîre, ku te biçîna pirsa wî bikirine ez ê li wir bûma, min ê te bidîtine yanî. Pekî em ê çi cawab Rebbê xwe bidin yanî? Çûna pirsa nexweşa xêrekî muezzem tê de heye gelî temaşevan e. İhtiyaca me teva bi xêra heye, özellikle roja mahşerê teraziya me bira alî xêra giran be. Li alîkî cehennem heye, li alîkî cennet heye. Ti kes me em naxwazin herin cehennemê, em tev jî berê didin alî cennetê ama emelê me eceba wê me bi kur da bive. Bi daxwaziya me nîne, bi emelê me ye. Îca hetê Resulullah axlebê cara wextê li mêjê ji sehabiya dipirse, dibe gelo nexweş hene tune. Ku sehabî bêjin wela ya Resulullah filan kes nexweş e, dibe Rabbina me pirsa wî bikin. Diçin pirsa wî dikin. Cana jê jî sehabî dime wela ya Resulullah nexweş tune. Îca çima pirsa nexweşa pir bi xêr e? Hetê Resulullah aleyhisselatu vesselam wiha dibêje, dibe em bêjin serê şeveqê însanekî gava here cîkî pirsa yekî bike, eger here malê, here nexweşxanê vesaîre, dibêje şeveqê hettayê varê 7000 meleket hettanê êvarê ji wî însanê re dua dikin. Kî ihtiyaca me teva duaya heye. Eger îca dibe êvarê însan ki here pirsa nexweşekî bike, eger li mala wî, eger nexweşxanê vesaîre, edeca dibe ji êvarê hettanê serê şeveqê 7000 meleket dibe ji wî însanê re dua dikin. Pekî ji vî xweştir çi heye? Em ê herin bavê însanê em ê pirsa halî bikin, ew ê kêfa wî were, heta şeveqê meleket ji me re dua bikin. Em şeveqê herin heta were meleket ji me re dua bikin. Ji vî xweştir çi heye gelî temaşevanan? Nexweşîn tişkî wisa tê serê me temama, mirin li serê me temama da ye, nexweşîn jî serê me temama da ye. Em nebêjin îro wela ez saxlam im va tiştekî min tune, ha te dî teq bireda erebe li me qelbî em ket. O heta paşa emrê xwe ew em nikarbin bireda her. Yaxud nexweşîka dil me ket mesele yanî. Îca gelî temaşevanan em
Elhamdülillah meştikin. Elhamdülillah roji dikirin. Elhamdülillah em Müslümanın cümlete Hazreti Muhammed Mustafa ne? İca em van tiştajı mühim bivînin. İca sula tuna ba nexweşa jî heye. Nagavak meriv çû ba nexweşekî li gora halî wî, li gora nexweşîna wî merivê hindik bimîne 5 deqe 10 deqe yaxud saetekî. Nek însan hene nexweşin 2 roj 3 roj 5 roj kes neçiye balekî meriv diçe heqîqeten meriv di wecî wî de derdixe. Meriv tenê ya meriv di hebse ba têdî dibe da rûnê. Lo pê xweş e ku meriv rûnê meriv fehm dike a meriv kare ew bay bimîne saetek jî 2 saet jî. Eger îşê meriv tune be. Ama hinek însan hene ixtiyarin ya taxê dirêjkirinê ya belkî destmêja wan nexweş be belkî ihtiyacîkê wan hebe falan merivê usulê bîne cî tabii ew nexweş însanî göreva xwe bîne cî bide hinkî rûnê falan meriv bêje apê hecî xatî xatirê te xwedî îşê min ce xwedî şîfa bişîne emrekî te be ez ê werim ez ê cakanî înşallah teala werim em ji xwe re lêxin herin ku em çûn ba nexweşa em moralê wan xweş bikin yani em bêjin maşallah maşallah cara berêz hatim ji îro çiqa wecê te xweş bîye maşallah hindik mat rabî piya li gorî nexweşîna wî em jê re xweş bikin yani em moralî wî xera nekin yani dibe ku nexweşîna kanserê be jî eger nexweşîna kanserê be jî eger zanîbe jî kanserê jî em jê re xweş bêjin em bêjin apê hecî xalo xatî xwedê teknolojî pêş da çiye mahma kî kanserî veqî bê bimire tiştekî wisa tune filan kes kanser bû filan kes kanser bû filan kes kanser bû ava rabûne çûne mesela hani spî saxin hani em moral bidinekê çikî hinekî nexweşîn bi moral jî baş dibe hani û Hezreti Resulullah dibe gava hûn çûn ba nexweşa ji wan teleba dua bikin duayê nexweşa jî qebûl dibe eger ew ça ihtiyaca me bi duayê bi çi be eger ji bo xwe ji bo huzûra mala xwe ji bo ewladê xwe ji bo huzûra gundê xwe welatê xwe ji bo çi be em ji wan duakê bikin yani îca gelê temaşevana hevdê tişta jî bêjim ez bixezînim parîkê jî bi kêf parî kêfa bînim dibe însanekî ker heye îca cînarî wî nexweş e rokî tu ro deh ro nexweş dike ya dibe wela ez neçim pirsa wî nekim nabe ez çawa bikim çawa nekim neyse ji xwe re dixe heyal ji xwe re dixe heyal dibe ana bo çûn balê min got selamu aleykum ew jî bêje aleykum esselam ez ê rûnêm ew bê ez ê bêjim tu çawa yî ew bêje ez baş im ez ê bêjim elhamdülillah ez ê bêjim gelo tu çi dixwî mesela ew bêje wela ez şorbê dixwim ez ê bêjim wela pir şîfa ye ez ê bêjim tu çûyî doktor ya doktor hatine ser te ew bêjim mesela çûme ba Ahmed doktor ba Mihemed doktor filan kes ez ê bêjim wela kî çe balê baş ve destî wî şîfa ye ji xwe re wa çê dike û diçe diçe balê cînarî wê tabii ev tek naçeke weka me got selamu aleykum selam rûdinê berserî rûdinê dibe tu çawanî xalo ev ya dibe wela edimirim elhamdülillah dibe elhamdülillah dibe tabii nexweş aciz dibe dibe edimirim evet be elhamdülillah gelo dibe tu tişkî xwarinê dixwî naxwî dibe ez quzul qurtê dixwim dibe wallahi ew xwarin şîfa ye dibe tiştekî pir baş e dibe tabii nexweş daha beter aciz dibe dibe ez jê re çi dibêjim ew ji min re çi dibêje gelo dibe doktor muxtor hatine ser te dibe wela Ezraîl val ser serê min e dibe Ezraîl dibe dibe wela ew ya dibe şîfa bi destî wî re şîfa bi destî wî re tabii ev ya heyala xwe de çi dike ev ya çi dipirse ters çi danî îca bi heyala naçe serî ev ya min got parî jî kêfa wê were ez bêjim yani kevak em çûn li gora nexweşîna wan em ew bikin îca gelî temaşevana telefonê me teva da gelek nav hene berim piştî vê vîdeoyek me gudarî kir em ji telefona xwe binerin ewil merivê me nexweş kî hene êk özelkî em wan negeriyabin paşê cînarê me paşê dostê me û em telefonkî bikin em selam bidinekê em pirsayî bikin bira kêfa wî were bira melêket ji me re dua bikin ji vî xweştir çi ye gelî temaşevana hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam amanetî xwe dabin